Em ê yekser biçine bajarê Stenbolê Omer Sönmez wê zanyariyan di derbarê vê seredanê de bide me temaşevanê nêja seredana hevserokên Dem Partiyê bo cem serokê CHP'ê Omer. Ev seredan wisa tê şîrovekirin ku ji bo ragihandina piştgiriya Dem Partiyê ye ji ber ku wan jî di dema xwe de bi vî rengî seredana Dem Partiyê kiribûn di dema qeyûman de. Wekî din çi armanc ji vê seredanê hene gelo? Belê dem baş hêvîdar em niha li pêşiya serokbajariya berê ya CHP'ê nin ku niha jî ev avahî wekî avahiya xebatê ya Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Özel hatiye destnîşankirin. Li vê derê amadekariyên berfireh hatine kirin lewra Hevserokên dem Partiyê Tuncer Bakirhan û Tülay Hatîmoğulları wê bîstek şûnda wê serdana vê ofîsê bikin. Niha bila hevkarê min Faruk Uysal nîşanê we bide. Şandeyeke ji dem Partiyê jî li vê derê amade ye. Ji kî pêk tê? Ji Serokwekîlê Koma CHP'ê yê Parlamentoyê Alî Mahîr Başarir, ji Serokbajarê CHP'ê yê Stenbolê ji ku ji kar hatibû dûrxistin Ozgur Çelîk û her wiha ji Serokwekîlê CHP'ê Gökhan Günaydın pêk tê. Şande teqrîben ev 10 deqeyî ku li derva amadekarî dikin ku şandeya Dem Partiyê pêşwazî bikin. Hejmareke zêde jî hevkarên bila nîşanê we bide. Li vê derê medya jî saziyên medyayî jî ragihandinê jî li vê derê nin. Hevserokên Dem Partiyê li gel Hejmarek parlamenter û rêveberên dem Partiyê wê serdana vê serdana CHP'ê bikin û li gel Serokê CHP'ê Ozgur Özel û şandeya li gel wî jî hevdîtineke pêk bînin. Armanca sereke ya vê hevdîtinê jî ji bo piştgiriya dem Partiyê ji bo CHP'ê ye. Lewra wekî ku te jî got hêvîdar di demên borî de sala par dema ku qeyûm li ser şaredariyên dem Partiyê dihat destnîşankirin CHP bi şandeyên CHP û Serokê CHP'ê Ozgur Özel jî diçûn serdana dem Partiyê dikirin û piştgiriya xwe dianîn zimên. Niha ji 19 Adarê heta niha li ser operasyona Şaredariya Stenbolê heta niha piştî ku Ekrem Îmamoğlu hat girtin heta niha em dibînin ku li gel ku pêvajoya aştî û çareseriyê li gel hikûmetê dimeşi jî dem Partî bi her awayî li dijî van operasyonan e, li dijî van operasyonên girtin û desteserkirinê yê. Herî dawî jî ji xwe dema ku Serokbajarê CHP'ê yê Stenbolê ji kar hat dûrxistin û piştre jî qeyûm Gürsel Tekin bi 5000 polîsan derbasî nav avahiyê bû jî wê demê jî parlamenter û her wiha rêveberên dem Partiyê jî li serokbajariya CHP'ê bûn û piştgirî didan CHP'ê û li dijî van operasyonan jî bertek nîşan dan. CHP ji xwe dem Partî dibêje ev operasyon jî vê pêvajoyê proveke dike. Lazim e ku hikûmet desthilatdar darazê wekî amûreke siyasî bikar neyne û her wiha mudaxele li nav partiyên siyasî neke, li nav partiya muxalefeta sereke ya CHP'ê neke. Lewra CHP di pêvajoya aştî û çareseriyê de di nav komîsyona komîsyona çareseriyê de cî digire endamên CHP'ê jî heye lê Hin tê şîrovekirin ku tê gotin ku armanca van operasyonên li dijî CHP'ê yek ji wan armanca jî ew e ku dixwaze desthilat dixwaze CHP'ê li ser maseyê aştî û çareseriyê dûr bixe. Li aliyê din li gorî hin agahî û zanyariyên ku me bi dest xistiye jî niha Dem Partî dibêje lazim e ku komîsyon komîsyona çareseriyê biçe Girava Îmraliyê li gel Rêberê PKK Abdullah Öcalan hevdîtineke pêk bîne. Niha ji xwe cîgirê serokê MHP Fetî Yildiz jî vê pêşniyazê kiribû û tê çaverêkirin ku komîsyoneke ji çar pênc kesan pêk tê ku ji AK Partî, CHP û Dem Partî û MHP pêk were. Ew biçin li Îmraliyê serdana Öcalan bikin. Lê belê tê gotin ku CHP ji ber van operasyonên hê jî dûdil e. Yek ji armanca vê vê serdanê jî tê gotin ku eger heyî ku şandeya Dem Partiyê hewl bide ku CHP'ê qane bike ji bo ku endam bide komîsyonê da ku biçin serdana Îmraliyê bikin li dijî vê yekê dernekeve. Ji xwe Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Özel jî di hemû daxuyanî û gotarên xwe de balê dikişîne ser vê yekê ku dibêje em piştgirî didin pêvajoya aştî û çareseriyê lê em ê neyên lîstikên desthilatê neyên lîstikên desthilata AK Partiyê. Wekî ku me got ev serdan serdaneke girîng e. Ji xeynê vê yekê jî hêvîdar derbarê. Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê de jî îro biryareke gelekî balkêş ji Dadgeha Enqereyê ya Esliyeyê hate dayîn. Dadgeha Esliyê ya Enqereyê derbarê doza betalkirina Kongreyê CHP'ê ya Stenbolê de biryar da ku ji esasê red bike. Yanî piştî ku Dadgeha Enqereyê ji esasê red kir vê dozê, êdî qeyûm, biryara qeyûm hate hilweşandin. Niha CHP jî bi vî awayî şîrove dike. Lê li aliyê din qeyûm Gürsel Tekin di daxuyaniyên xwe yên medyaya civakî de dide zanîn ku ew wekî heyeta vexwendinê, heyeta bangê ku wisa bi nav dike dibêje em qeyûm nînin lewra em li ser wezîfeya xwe nin. Ew nûçeyên ku di hin medyayê de derdikevin ne rast dibêjin. Lê li aliyekî din jî biryara dadgehê ji loma jî ev tevlîhevî û krîz û kaoseke jî bi vê awayî berdewam dike. Ji xwe di 15 Îlonê de jî piştî çar rojan jî li Enqereyê wê doza derbarê betalkirina kongreyê CHP'ê de ya giştî de jî wê bê dîtin. Di wê derê de jî eger heyî ku kongreya CHP'ê ya giştî bê betalkirin û her wiha qeyûm jî li ser CHP'ê bê destnîşankirin. Belê Omer biryar heye gelo yan jî di planê de heye îro press konferansek piştî vê hevdîtinê bê kirin? Belê bêguman hemû amadekarî hatine kirin. Hejmareke zêde ji xwe medya jî li vê derê nin, saziyên medyayî jî li vê derê nin. Tê çaverêkirin ku piştî hevdîtina hevserokên dem Partiyê li gel Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel re preskonferansekî jî civîna rojnamegeriyê jî li vê derê bê lidarxistin. Lê wê pirsên rojnamegeran qebûl bikin yan nekin ev yek nayê zanîn. Lê hemû amadekarî niha di wê astê de yî ku piştî hevdîtinê tê çaverêkirin ku teqrîben derdora saetekî baş bû ev hevdîtin. Hevserokên dem Partiyê û li gel Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel piştre jî tê çaverêkirin ku li vê derê daxuyaniyeke bê dayîn. Yanî dem Partî di asta herî bilind de Em dikarin bêjin ku di van operasyonên dawî de piştgirî dide CHP û van operasyonan wekî derbeyeke li dijî demokrasiya Tirkiyê pênase dike û dibêje ku pêvajoya aştî û çareseriyê heye, lazim e ku gavên demokratîk bê avêtin, lazim e ku CHP ya ku opozisyona sereke ya Tirkiyê ye ku ew jî piştgirî dide vê pêvajoyê, lazim e ku CHP ji vê pêvajoyê neyê dûrxistin. Gelekî spas Omer Sönmez tu ji Stenbolê li gel me bû dema Civîna ragihandinê dest pê kir em ê careke din bêne cem te. Zor spas.